Dewrêşê Evdî û Edûlê Beşa Yekemîn Di nîvê şevekê de bavê Edûleyê yanî Paşayê Milan ji xew şiyar bû. Hinek fikirî dû re gazî xulamê xwe kir û xulamê xwe şandin pey hinek beg, axa, giregir, maqûl û gernasên Milan. Di demeke kurt de kesên ku xulam çûbû pey wan hatin derbasî bin konê paşayê Milan bûn û rûniştin. Paşa ji wan re got, Min îşev xewnek pir ecêb dît. Min di xew de didît ji aliyê xerbî ve hec hecocek rabûye. Ev hec hecok bilind dibû dinya dinixumand. Nema tiştek ji dinyayê xuyanî dibû. Dûre çi diket ber wî li hev hiltanî û wenda dikir. Xwe li hev dû ba dida û ber bi konê min ê reş ve dihat. Dûre min dirît ku ji hêla qiblê du zuhayên agir ji devê wan dihere ji nav çavên cûdî derdiketin. Ew her du zuha bi hiş hejokê re di ser konê min de disekinîn. Humîn bi wan diket. Humîna wan dibû weke şirqîna birûskê û tavên biharan. Ji jor ve xwe ber didan ser konê min. Bi wê gurmînî û şîrqîna giran kon li hev hiltanîn. Dîregên kon dişikandin. Kon ji ser stûnan radikirin û diavêtin dera hanê. Dûre di vê xewnê de pişta min bi du ciyan dişikest. Her deverê laşê min dibû birîn û ji ber jana birînan hindik dima ku ez can bidim. Di wî halê giran de li min roj û şev derbas dibûn. Êvar li min dibû êvara sisiyan. Dîtina min dirît du ejderhayên ji ezmanan xwe bi xelekî bi ser konê min re berdidan. Serê xwe dixistin fîncana qehwê, xwe diqelibandin û pê re du caran vedireşiyan. Li dû vereşîna ejderhayan ez jî ji xewna xerab şiyar dibûm. Min nêrî ku ev hemû xewn e. Xewneke pir xerab e. Lê xew li min herêmî. Piştî vê xewnê kengê wê xewa min bê. Çawa xewa miriya mezelan tê xewa min jî wisa dihat. Wayê hûn hatin û we xewna min ji min guhdar kir. A niha jî ji min re bibêjin Şîrova vê xewnê çi ye? Rîsîpiyeke ji nav civatê got, Paşa, ev ne karê me ye. Ev kar karê kesê texmînan e. Karê alim û meleyên texmînan e. Paşa serê xwe hêjand û got, Tu rast dibêjî. Min xwest ez ewil ji we bipirsim. Nebû gazî kesên texmînan, alim û meleyan bikim, bila werin vê xewnê şîrove bikin. Paşayê Milan li xulamê xwe vegeriya û got, Here hiropçiyan berdin nav axa. Hela bila ji min re bang li meleyên texmînan û aliman bikin. Bila nesekinin û zû werin. Ka hela em lê binêrin bê ev çi xewn e, çi ecêba giran e. Maleyên texmînan û alim yek bi yek li binê kon kom bûn. Hatin bin konê paşayê Milan. Wan jî ji devê paşa li xewna wî guhdar kirin. Bi guhdarkirinê re rûyê wan pê re xera bû. Gava paşa dît bi gotinên wî rûyê wan xera bû, bandora xewnê wî bêtir tirsand. Veya kir ku civata paşa jî têkevin meraqeke giran. Piştî ku meleyê texmînan û aliman li paşayê xwe guhdar kirin, kitêbên xwe ji qewlikên xwe derxistin, vekirin, danîn ser çongê xwe û lê nêrîn. Di nav xwe de bû pistepista wan û bi hev şêwirîn. Dawiyê yekî ji wan destûra peyvê xwest û wiha got, Paşayê min, vê xewna te xewneke pir muhîm e. Xwedê çêtir zane, a me texmîna evdan e ji xwe. Bi texmîn û baweriya me ew ê cerd û herbeke giran li me rabe. Em jî nizanin ew ên ku em ê bi wan re têkevin cerd û herba giran kî ne û wextê wê kengê ye. Ji me ve nexuyaye ku kemîn û cerda wana jî di ku de ye. Civata Paşayê Milan li ser van peyvên meleyên texmînan Di cihê xwe de cemidîn. Ev dihat wê wateyê ku êş, talan û mirin ji wan ne dûr e. Ew ê bibûya humîn û şîrxîniya lawê bavan, ew ê dengên nale nala birîndaran, hîre hîra hespan û lîrandinên ji nav li nav hevdu biketana. Ji şîroveya alim û meleyên texmînan xemgîn bûn û ketin fikaran. Li erda beriyê dem dawiya biharê bû. Gava ku teyr, çivîk, Xezal û heywanê çolê yê bê zar û bê ziman xwe li cihekê hênik digirtin û diçûn qîmeta bîrê beriyê zêdetir dibûn. Şivanan didan pêşiya keriyê xwe û ji bûna avdanê dihatin ser devê bîran. Şivanên Gêsan û Turkan jî wek şivanên Milan pezên xwe didan ber xwe û dihatin ser ava bîran. Lê wek her car dîsa Milan tahdê li şivan, berîvan û kesên Gêsî û Tirk dikirin. Milî pir bûn, xurt bûn û bi wan dikaribûn. Lê rastbihatina nedihiştin avçiyê wan avê bibin, peyv diavêtin jinên eşîrên din. Tehma wan eşîrên din ji destê milan nemabû. Her ku dem derbas dibû nema ji destê wan îdare dikirin. Ji destê milan ne di tu halî de bûn. Ji ber ku dihatin qewirandin, lêxistin dixwarin, ji ser devê bîran dihatin qewirandin û bi peyvê giran bêrûmet dikirin, ew acizî û neraziya bêdeng ya eşîran wek ava gewimî bi carekê re dikir ku biteqiya. Hatibû wê radeyê ku keç û bûkên tirk û gêsan nema diwêrîn ji tirsa milan derkevin derve. Li erda bêriyê rojekî li ser ava bîrê şivanên milan li şivanekî gêsan xistibûn û ji qîza şêxê gêsan û wêt beg re peyvên giran kiribûn. Li ser vê bûyerê xwişka Eferê Gêsî hatibû û bê destûr derbasî dîwanê bibû. Gava ku Zehra Xatûn ketibû hundir, dîwana koma eşîra Tirkan tevlî 40 Îbram Li bin konê rûniştibûn, daxwaza yekbûnê û bi hev re êrişî ser milan ji gêsan dikir. Plan û piştgiriya dewleta Osmanî jî li xwesteka xwe zêde dikir. Zehre Xatûnê tevlî bîrek qîz û bûkan ajotbûn dîwana gêsan. Li hemberê serokê Tirk û gêsan sekinîbûn û Zehre bi wê hêrsê gotibû, Xweliya vê dinyayê giştik li serê we be. Ma qey hûn jî dibêjin em zilam in? Hûn li qilafetê xwe dinêrin, li simêlên ber pozê xwe dinêrin û hûn xwe zilam dihesibînin. Bila ew zilamiya we di binê erdê keve. Qet carekê serê xwe rakin li derdora xwe binêrin belkî pozê we bişewite. Ma hûn nabînin namûs bi me re nema. Milan lingê xwe radan û namûs bi me re nehiştin. Ew çi dikin em dengê xwe dernaxînin. Ma qey heta kengî ew ê li çolê li we xin, pezê we ji we bistînin, ji ser devê bîra me biqewitînin, nehêlin em pezê xwe av bidin, avê nedin me, ev çi hal e? Ev çi zilm e? Em ê jin û keçê Tirk û gêsan şêwra xwe bikin. Ji vire û wê de em ê nema vê neheqiyê heqaretê qebûl bikin. Heger hûn zilametiya xwe dikim bikin. Na heger hûn ceger nakin li hemberî milan me biparêzin, em ê we berdin û xwe li nav 32,000 malê milan bigirin. Bi vî awayê em ê nema jintiyê ji we re bikin hûn baş zanibin. Qet nebe ew ê destê mêrê milan li ser me be û ew ê ji me re bibin star. Li ser van peyvên Zehra Xatûnê hema wê rojê gêsan daxwaza yekîtî û bi hev re êrîşkirina ser milan qebûl kirin. Tirk û gêsan bi telaqa jinberdanê bi hev re son xwarin ku ew ê xwe ji vî halê xerab rizgar bikin û ew ê xweyna xwe birijînin û vê perdeya şermê ji ser xwe biavêjin. Zilaman nav nivînên jinê xwe li xwe heram kirin û biryara cerd û bêreqa giran dan. Sond xwarin û ehd kirin ku ew ê bajon ser 32,000 malê milan û ew ê agir berdin konê paşayê wan. Ew ê sindoqa zêran ji binê konê wî derxînin. Tenê bi vêya neman. Sond xwarin û ahd kirin ku Her pênc qîzên milan yê bi çelengî û bedewiya xwe navê wan li dinyayê belav bûye, ew ê bigirin û bînin nav eşîr û berê tirk û gêsan. Digotin çelengî û bedewiya wan pir zêde ye. Nav û dengê wan dinya dagirtiye. Yek beyaza emo heyva li çardan e. Yek Fetûma Elo Sîncar xezala li çolan e. Yek, Edûla Kîkî xwediya çeleng û cemala giran e. Yek, Gozel Xatûn xwişka Çîloyê Îzolî tercûmana çar xwişka ye. Yek jî Edûla Paşê serfiriza 32,000 malê milan e. Wek ji xewnekê şiyar bibû. Divê berî niha bi gelekî wextî ev sertewandin û bêrûmetî qebûl nekiribina. Wek bixwazin heyfa demên bihurî jî hilînin. Wext di ser biryara xwe re derbas nekin. Li hev rûniştin ew ê kî pêşengiya vê cerd û bereqê bikin. Ji nav xwe hilbijartin. Tevdîreke xwe gerandin û li gorî wê îtifaq, şêwir û tevdîrê wisa tevgeriyan. Çiqas kal û yêxtiyar di êl, eşîr û berên tirk û gêsan de hebûn, hemû li dora konê Çîl Îbram Paşayê Tirkan kom bûn. Ev bû bereqa yekê. Çîl Îbram bû serokê wan yextiyaran. Çiqas diz, rêbir, qesasên mêra û heçî zilamên asê hebûn, li dora konê Kose Weys, Egîlê Deman kom bûn. Ev jî bû bêreqa dudan, Kose Weys bû serokê wan. Konê Sisiyan, konê Eyûbê Mistefa, Kekê Cozan, padîşahê xortan bû. Heçî xortên di êl, eşîr û bêrê tirk û gêsan de hebûn, li dora konê wî kêm bûn. Ev bû bêreqa Sisiyan. Eyûbê Mistefa bû serokê wan. Konê Çaran, konê Eferê Gêsî, Kekê Utman, Xelefa Uwêd, Begê Kal, Şêxê Gêsan bû. Çiqas Gêsiyên xerbî û şerqî hebûn, kes ji wan neman, giştik hatin li dora konê wî kom bûn. Ev bû bereqa Çaran û Eferê Gêsî bû serdarê wan. Her wisa pêncê qîzê serokan yê bi nav û deng ji bin wî konê siwar bûn. Kengê ku zor li wan bihata û di cengê de bişikestana jî ew ê ev pêncî qîz li şûna xwe nehiştana û dîsa li meydana şer û dijmin vegeriyana. Serdara va pêncî qîzan jî xwişka Eferê Gêsî Zehre Xatûn bû. Bi çar bêreqan, bi 12 defan, bi 12 gazîvanan, bi utbaya ji pêncî qîzê serokan, Bi 2700 siwarê hespan û bi hezar siwarê delûlan ji bona 32,000 malê milan daketin erdê beriyê. Wexta ku vana bi vê ecebê daketin erda bêriyê xeber belav bû. Çiqas koçer hebin di erdê bêriyê de neman. Giştik ji ber samê wan reviyan. Nedixwestin bibin qurbanê xezeba wan. Piştî wê xewna paşayê Milan ya xerab, bi çend rojan ji hêla qiblê ve ji erdê bêriyê siwarek xuyanî bûbû. Hespê xwe dida ber zengûyan û bi wê xezebê hat ber konê paşayê Milan. Hat ku xebera Tirk û Gêsan ketine nav tevgera ku bi hev re êrîşî wan bikin bide paşayê Milan. Paşayê Milan didît ku maleyên texmînan û koma aliman di texmînên xwe de ne şaş in. Ji nû ve fêm dikir ku di wê xewnê de pişta wî çima bi du ciyan şikestiye. Paşa xulam şandin pey axa û mêrxasên xwe. Hemû bi bayê bezê hatibûn û li dîwanê xwe dabûn benda peyva paşayê xwe. Kengî ku paşa dît hemû kesên wî şandine pey hatine, vegeriya ser civata giran û wiha got, Gelî Milan! Dibêjin bi hezaran siwarê Tirkan, bi hezara siwarên Gêsan rê bûne yek û di nav tevgerê de ne ku bigirin ser me. Ji bona vê divê em bişînin pey hemû mezinên eşîran, axa, beg, mêrxas û egîdan. Bi fermana paşayê Milan xulam siwar dibûn û diçûn her çar aliyên erdê Milan. Hema di wê şevê de 150 mezinên Milan di binê kon de temam bûn. Bi wan re bi hezaran mêrxas civiyan. Giştik li bin konê paşayê Milan civiyan û li bendê man ku paşa tiştekî bibêje. Paşayê Milan ewil yek bi yek li rûyê wan kesên ku hatine nêrî. Dûre bang li wan kir û wiha got, Gelî Milîno! Dibêjin bi hezaran siwarê Tirkan û bi hezaran siwarên Gêsan siwar bûne dixwazin bi ser me de bigirin. Em nizanin kemîn û cerda wan li ku ye. Umrê min digihîje heftê û duduyan. Ji min nayê ku ez rabim herim şopa wan bajom. Cihê cerdê û kemîna wan bibînim û bi wan re têkevim cengê û wan ji hev belav bikim. Erê, Tirk û Gêsî tên ser me milan. Xwedê ewladên nêr neda min. Hûn dizanin hew qîzekî min heye. Edûlê. Ji ber vê cerdê ez dikim vê Edûlê di mazatê kim. Dikim li gorî adetan fîncaneke qehwe bidim çêkirin. Ew ê qehwe jî fîncana qehwê li nav ciwatê li nav we beg, axa, serok û mêrxasên milan bigerîne. Kê ji we fîncan rakur û qehwe vexwar, ew ê here vê cengê û bi tena xwe vî eskerê Tirk û Gêsan bişkîne. Heger bi saxî vegeriya û hat. Ez ê Edûlê bidim wî kesî. Qîza min ne bi zêr û pera ye ne jî bi berdelê qelenê qîzan e. Qîza min bi kuştina mêran e. Paşayê Milan îşaret da qehwecî. Qehwecî fîncana qehwê danî ser sêniya zêrîn û hat nav civata Milan. Telweya ku bi kêleka fîncanê ve herikiye û hişk bûye mîna ejderhayeke ku serê xwe rakiriye û zimanê xwe bi bihustekî û çar tiliyan derxistiye xuya dikir. Qehwecî ji qorê beg, axa û serokê eşîran dest pê kir qehwe gerand. Li her sê qoran jî çû û hat lê belê kesî serê xwe ra nekir û destê xwe dirêjê wê fîncanê nekir. Paşa kes ser ve da û got, Camêrno! Dizanim ev ne lîstika zarokan e. Ne kêf û henek e û kenê bi qîzan re ye. Ne jî fortdayîna bi derewan e. Di dawiya vî tiştê de mirin xuyanî dibe. Ev eşkere û beyan e. Dibînim kes ji we milan nikare fîncanê rake û bibe nav lêv û diranên xwe û wê qehweyê vexwe. Hew mêrê mêran dikare Rahêle vê fîncanê û bi ser xwe de rake. Ew jî li gorî ku dibînim di nav we milan de tune ye. Law qehwecî, du carên din jî heq e ku tu qehwê li nav wan bigerînî. Piştî ku cara sisiyan jî kesî xwe dirêjê fîncanê nekir, paşa serê xwe hejand û wiha got, Milîno, Ez dinêrim zilam di nav we de nemaye. Carekî din dipirsim, Kes ji we wê fîncanê ranake? Deng ji tu kesî nehat. Serê xwe berdane jêr, mîna ku bixwazin eyb û şerma riyê wan veşêrin. Hemiyan xwe li keriyê danîne. Deng ji wan dernediket. Darik bi dest hinekan daye, erdê diponijînin. Paşayê Milan keserek veda û wiha got, Sed heyf û sed mixabin, hêviya min ji we gişan ket. Lê min texmîn kiribû ku ji nefsa dewrêşê Evdî pê ve kes nikare ji min re salixê kemîna giran hilde. Paşayê Milan nameyek ji bêrika xwe derxist, rê civatê da û wiha got, Ji ber ku min texmîn kiribû ji nefsa dewrêşê Evdî pê ve kes nikare ji min re salixê kemîna giran bike, min nameyek ji şerqiyan re nivîsîbû. Niha ez ê bidim xulam bila ji wan re bibe. Hêviya min ew e ku ew xeydê nekin mehne û bi gaziya me de werin. Hûn giştik dizanin ku kurê Evdiyê Milhîm, Dewrêş, lekeyek li dawa min xistiye. Ev leke ne li namûsa min tenê li namûsa me giştan xistiye. Navê wî û qîza min dinya tijî kiriye. Min wê çaxê pîlenek ji bo êla wan çê kir lê neçû serî. Ji ber ku 50,000 malê Şengalê li pişta wî bûn, min nexwest ku ez bidim ser pişta wan û dijminahiyek çêkim. Vê carê ev ji bo min fersendeke mezin e. Min li gorî adetan fîncan gerand. Ji beg û serokê milan wek kesî destê xwe neavêt fîncanê. Ma ne min got, ji xwe min ew yek texmîn kiribû ku hûn ê destê xwe naavêjin fîncanê. Ma kî dikare bi tena serê xwe singa xwe bide singa ewqas çenga warên dijminan? Ez dikim bi vê nameyê bişînim pey şerqiyan. Saeta ku dewrêş bibihîze ew ê nesekine û ew ê were fîncan rake. Fîncanê rake wê here li cerd û kemîna tirk û gêsan bigere. Ji xwe hûn zanin ew here venagere. Wê bi destê xelkê bê kuştin û tu neyartî navbera me û şerqiyan de çênabe. Devayê ez we hemiyan şiyar dikim. Bila peyva min di gohê we de bibe guhar. Îcar ji vê saetê şûnde divê kes ji we destê xwe dirêjê wê fîncanê nekin. Kî ji we xwe dirêjê fîncana qehwê bike, ez ê wî bikujim. Paşayê Milan li gorî vê tevdîra xwe nameya ku berê hazir kiribû da destê xulamê xwe û jê re got, Li espê xwe siwar be û heta ji te tê Zû here xwe bigihîne çiyayê Şengalê. Here mala Evdiyê Milhîm û vê nameyê bide wî li benda bersîvê bimîne. Ji min re mizgîniyeke xêrê bîne.